بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأعطران الأزكيان على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تماشەڤان و گوهدارێ بوێر ئێف ئێم سلاڤێن خودێ li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Îro dîsa ez bora me Mela Ebdkerîm xelekek nû li gel bernameya we Çirûskên Rojiyê. Îro xelekek nû bi bi unwan cihê pîrekê di misilmantiyê de di îslamê de. Hûn li me temaşe dikin serweşana zindî. Hûn karin di riya telîqekê re hûn bixwazin pirsa xwe bişînin em ê bersiva we bidin yan hûn di riya WhatsAppê re jî ser nimra 093 82 80 81 4 hûn karin bi me re biaxivin yan hûn namekî bişînin înşallah em ê bersiva we bidin. Lê belê aniha beriya ziherma mijarê em ê herin navberek kurt ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM diyar dî hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala rojiya we taata we qebûl bike. Mijara me îro ser cihê pîrekê di misilmantiyê de. Ji ber ku min xwest ez vê xelekê ez ser pîrekê ji ser jinê ez bidim xuyakirin. Ji ber ku gelek hene dibêjin ino cihê pîrekê belkî di misilmantiyê de ew misilmantiyê heqê pîrekê nedayê de. Taban îro ez min xwest bi taybet ez bidim xuyakirin heqê pîrekê di mîrasê de yanî piştî ku bavê wê mir yan meselen zilamê wê mir wela yek ji ehlê wê mir ino heqê wê çi ye ji vê mîrasê ji vê terîkê ev malê ku bavê wê hişt yan ehlê wê hiştin heqê pîrekê çi ye? Bi şekil am yanî misilmantiyê heqê pîrekê ji hemî aliya ve dayê de yanî pîrek Xwedê Teala ew kiriye cewherek buha di misilmantiyê de. Pêxember dibêje aleyhi selat weselam ma ekremehunne illa kerîm we ma ehanehunne illa leîm. Û yanî qewêtiya pîrekê kiriye bi heme di çi cihî de bê ku dê bê Yanî hûn zanin cihê dê di misilmantiyê de çiqas de heye. Heger xweh bê, heger jin bê, heger keç bê, heger çi bê, qîz bê, heme bi heme şekla îslamê pîrek di kîjan cihî de bê, îslamê heqê wê ne dayê de yanî heqê heqê wê kamil dayê de. Ti kêmayî di heqê wê de nehiştiye. Û belê heta pîrek dewra wê di îslamê de hebû, sewaen di cîhadê de, sewaen di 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 ilm de, yanî ino ilm bela bike, di di heyat di jiyanê de, di mesela civakê de, di heme devera de dewra pîrekê di misilmantiyê de hebû û misilmantiyê heqê wê na kamil dayê de û mecal jî dayê de. Lê belê me got em ê bes behsa vê di vê mijarê de em ê behsa mesela mîrasê pîrekê yanî heqê pîrekê ji mîras. Ew mîras ew tiştê ku yek mir ji ehlê wê ne û ew malê pey xwe de hişt. Taban beriya îslam werê di di sewan li cem ereba di cahiliyetê de yan heta li cem Romana, li cem Sîniya, li cem Hindiya, li cem Farisa, li cem Yûnana, di heme va hedarata de yanî pîrek heqê wê dihat xwarin. Taban hucetek teqrîben yanî hemû icma dikin serê bi hucet ino pîrek mexlûqekî daîf e, nikare yanî hîmayeta xwe bike, nikare muşarekê bike di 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 hurûba de, ji xeyrî wilo nikare hîmayeta wî malî bike, ew dîfaê di ber de bike û wilo hat neqilandin, yanî wext beriya îslam were teqrîben dinya tev de beriya îslam were pîrek mehrûm dikirin ji mesela mîras. Nuqtek dî digotin û heta niha jî me'lesef ez behsa cahiliyetê dikim û beriya îslamê lê mixabin heta îro hinek hene hê ev fikre li cem we heye. Ew fikre çi ye? Dibêjin me emê malê xwe emê çilo dine xerîba. Yanî ino zilam keçik piştî zewicî çû cem xerîba. Fewxtê malê xwe bidine keçikê. Keçika xwe ke eno yanî ew mal wê ji xerîba re çê. Dibê min çima ji xwe re nahêlin çima em ê bidin xerîba. Ma belê niha ez bêjim yanî beriya demekî yekî ji min pirs kir got ma çê dibê însan zekata xwe bidê xweha xwe. Bi rastî wilo min jî nizanim yanî min ew ne wed'î nas nedikir min nizanîbû yanî daye wele nedaye bes hema wilo niza Xwedê Teala wilo anî bîra min min gotiye dema gelo te te heqê xweha xwe ji mîrasê bavê xwe te da xweha xwe wele te nedaye da? Heta ku tu pirs dikê ino ki çê dibe ez zekatê bidimê de go ya şêx çilo ez ê ez ê me wellahî bi hezarê donima te bi sedê çiwalê erdê wî hene. Yanî melak in yanî ser mustewa mentiqe kamil yanî em disim naxwazin nava bêjin a fe go em ê çilo malê xwe bidin xerîba. Yanî gelo niha ez pirsekî bikim pirsekê wilo mentiqî ez ê bikim ino aniha wextê ku tu dizewicê zilam tu pîreke xerîb tu tênê û ew pîrek tê ser wî malê Bavê te dironehê, ew malê mîras ê ku heqê xweha te jî tê de heye, ser wî malî dironehê û ew siba zarokê wê çêbin, wê ji wî malî xwin. Lê belkî xweha min feqîr e û bi hacet e û ez heqê wê ji malê bavê wê na ji mîrasê bavê ez nedimê de. Teyb li vir çilo çêbû? Çi mantiq qebûl dike yanî? Teyb misilmantiyê Di Quranê de Xwedê Teala daye xuyakirin, Ya eyyuhellezîne âmenû lâ yehillu lekum en terithû'n nisâe kerha ve lâ ta'dulûhunne litezhebû bi ba'dî mâ âteytumûhunne. Îbn Ebbas dibê, dibê di cahîliyetê de çilo dikirin, dibê wextê ku zilam dimir, dibê ehlê wî na kom dibûn û pîreka wî jî dibû yanî weke xeredekî di ji mîras fe pîreka wî dibû ji heqê wana. Heger xwestibana yek ji wana wî wê bizewcênê yanî wê ji xwe re pê bizewcê yan ew ê wê bizewcênê yan wê wê li cem xwe bihêlê wê bê heta ku te tenazulê ji mîra ji mîras neke yan ji heta ji qelenê xwe neke ji mehra xwe neke Em te na em nahêlin tu bizewicî. Fe dibû weke ebdekê li cem wan, dibû êsîr li cem wan e. Heta Îslam hat, Xwedê Teala got, Got ya eyyuhellezîne âmenû lâ yehillu lekum. Ji we re heram e. En terithû nîsâe kerha. Yanî hûn bi zorê bibine mîras ji wê pîrekê. Le welâ ta'dûlûhunne, yanî ta'dûlûhunne nedihiştin bizewicê. Ji bo çi? Litezhebu bi ba'dî ma ateytumuhunne. Ji bo xatirê nedihiştin bizewicî heta ku tu mehrê nevegerênê, mehra zilamê me, em nahêlin tu bizewicî. Xwedê Teala di Quranê de jî gotiye, gotiye, Ya la yehillu lekum en terithu nisaa kerhan ve la ta'duluhunne litezhebu bi ba'dî ma ateytumuhunne illa en ye'tîne bi fahîşetin mubeyyine. Îbn Ebbas dibêje, dibê zilam Wextê ku kane yerithu imra'eten zî qarabeti feyaduluha heta temut ew terudde ileyhi sidaqaha. Yanî fe dibû waris fe nedihişt ew pîrek bizewcê ji bo xatirê malê wê ne neçê ji keskî dî re ew yekî ji yekî xerîb re. Fe dibûne mane ku heta di ber zewaca vê vê pîrekî de. Teban pîrek mehrûm bû beriya Îslamê ji hiqûqê xwe, ji mîras, ji heta ku Îslam hat ew nazariyat û ew mefahîmê berê xeyirandin, ew qulibandin û ew meqayîs xeyirandin û ewwel ayet peya bû ser heqê jinê di mîras de Xwedê Teala got, Welirrîcalî nesîbun mîmma terekel walîdanî wel-eqrebûne mîmma qelle minhu ew kethura nesîben mefrûda. Û piştre Xwedê Teala gotiye, Welinnîsâî nesîbun mîmma terekel walîdanî wel-eqrebûn mîmma qelle minhu ew kethura nesîben mefrûda. Li vir Xwedê Teala negot lirricali we linnisai nesîbun mimma terekel walideyn. Çi manê? Xwedê Teala wextê ku pîrek jin başqe kir, got we linnisai nesîbun mimma terekel walideyn ji bo xatirê ehemmiyetê bide vî vî mewdûî. Înno ji bo xatirê bi sehlayî bi sivkayî lê newê meyzandin. Fe tê bi heqê pîrekê heqekî esîl e di mîras de. Di mîrasê ehlê wê nade ê bavê wê bê welekî bê. Fe Xwedê gotiye mimma qelle minhu ew kethura nasîben mefrûda. Yanî yek bêjê bê de yela yanî tiştê mayî ê berî ê mirî hiştî tişkî besît e yanî hemû me nexweşiya wî de lê ne hêja ye em biqesmênin em bidin keça û bidin lawa û bidin yanî hindik bê piçûk bê destek qedah bê divê hûn Yan wa razî bikin, yan heqê wa bidin wana, yan îllo ew bi riza xwe bidinê de, îda ew li we divegerêne, ew ne aîdê wê ne ye, ew ne hurr e di wî malî de çi teserrufê pê bikê. Hinek hene mal çilo dikin, malê mîras, wê ên heqê xweha wana Di wê mîrasî de heye. Fe meselen em ê bêjin eqareke bi melayîne bi melayîne hêja ye. Ew bi hezarê dolarate hêja ye. Wê ên wilo 5 milyona bidinê de. Wilo weke dibê cubran xatir. Dilê wê xweş dikin. Em kurmancî dibê dilê wê xweş dikin bes. Teyb baş e. Heqê wê heq heqekî esîl e. Çima tu heqê wê nadiyê de? Çima tu xwe ser xwe dikê kerîm û merd û tu tu weke dibê tu fûta di jêr te avêjê? Weke eno tu îhana wê nadikê? Û ew xwedî heqa weke te. Ew jî heqê wê di wî malî de heye. Ew jî weke dibê seyîd e di hukm de di wê meselê de. Fe Xwedê Teala gotiye welî ebeweyhî yanî Îslamê heqê pîrekê dayê de di sewaen wek me gotî dê bê yan jin bê yan keç bê qîz bê yan xuh bê yanî pîrek yek ji vana ye jin yek ji vana ye. Fe pîrekê dê Dê Îslamê heqê wê na dayê de wextê Xwedê Teala dibêjê welî ebeweyhî yanî dê û bav li kullî wahidin minhuma es-sudusu mimma tereke in kane lehu weled yanî piştî ku kurekî wa mir Kurekî wa ew keçek wa mir. A li vê dirê wextê ku dibê in kane lehu weled wextê ku zarokê wê keça wa yan kurê wa zarokên wa hebin dibêjê sudus wê bibê. Yanî her şeş behra behrek jê ji dê re ye û behrek ji bav re ye. Fe in lem yekun lehu weled Wextê ku zarokê wana nebin, yanî neviyê wana ji wê ji wê zaroka wa a ku mirî, ew dêwbav, dibê we werithehu ebewahu û dêwbavî hazir bin, dibê felî ummihi thuluth, dê wextê ku zarok nebin thuluthê mal dibê, yanî mal wê bibe sê behr, behrek jê kamil ji dê re ye. Fe in kane lehu ixwetun Ewê mirî, birayî hene, xwehê wî û birayî hene, dibê felî ummîhî sudus. Dîsa hisseta wê dibe gerêhê sudus. Zarok nînin welakin zarok hene, efwen xuh û xuh û bira hene, ê yanî kurkê wa ê mirî, fe dêya wî na wê çi bikê, hisseta wê dibe gerêhê sudus. Fe îzen Îslamê heqê dê dayê de ji mîras heqekî esîl e, kesek bere nebikê minet û nebikê qencî serê heqê wê heq e. Ew dê ji heqê wê mîrasî bibê hiseta xwe. Teyb wextê ku jin bê, wextê ku jin bê jî dîsa Xwedê Teala heq dayê de. Di haletê jinê hene ya imma wê thumun bibê ya imma wê riba mal bibê. Taban thumun em kurmanc dibê heştik, amî dibê heştik. Wê heştika bibê wextê ku zarokê zarokê wî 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 zilamî hebin, wextê ku zarokî hebin ji wê yan ji xeyrî wê ne û zilam mir hisseta wê thumun e. Wextê ku zêdey pîrekekê bî jî dîsa dibine şirîk di wê hissetê de, thumun. Dibine şirîkê wî thumunî. Ema wextê ku zarok nînin, zilamekî jinek anî û bi sala pê re ma û ji zarok jê re çênebûn. Feku mir, Teban warisê wî zilamî hene, sewan dê û bavî wî ne, yan xwe û birayî wî ne, yan asabe ne, yan ke eshabil furûd in. Ema li vir pîrek wê riba mal bibê. Yanî wê mal bibê çar qisim, qismek jê ev ji heqê pîrekê ye. Teyb wextê ku du pîrek bin, ew pîrek zarok jê re çênebû, çû yeke dî anî. Û ew ji wêr jî çênebûn, derket eyb ji cem zilama ne ji cem pîrekê ye. Fi zarok jê çênebûn, dîsa her du pîrek çar pîrek bin jî dibine şirîk di wê di wê riba malê ku hiştî de. Teyib me got wextê ku dê bê, wextê ku jin bê me fêm kir heqê wê heye. Teyib ana wextê ku qîz bê yan keç bê, dibêje Xwedê Teala nesîbê keçikê jî dayê de. Xwedê Teala gotiye Yusîkumullahu fî ewladikum lizzekeri mislu hazzil unseyeyn. Taban ana zê werim bi we re ino çi manê yanî lawikek bi di qîza, kurikek bi di keça çi manê? Yanî behr behrek bi di behra. Fe Xwedê Teala dibêje Yusîkumullahu mana yusîkum yanî ferz kiriye ser we fî ewladikum zarokê we Lizzekeri mislu hazzil unseyeyn, Ew malê ku ji hisseta we piştî ku ê xwediyê nesîba ê nesîbê xwe birin, tiştê mayî ev esebe ye, kurik û keçik pev re esab nebene, tiştê mayî wê li wa ê wezandin. Behrek yanî ji kurik re û her du keçik bi behrekî bin. Xwedê Teala gotiye, Fe in kunne nisaen fewqe ithneteyni felehunne thulutha ma terek. Li vir kur nînin, law nînin, welakin keçik in zêdeyî di keçika yanî sê, çar bêhtir heta deh bin çend bin dibê du thuluthê mal ji wan re ne. Yanî mal wê bibe sê behr, du behr kamil ji wan re ne heta behrek diçe ji ehlê ê mirî re yanî ji bavê wan re. Ehlê bavê wan e. Ve in kanet wahideten felehe nisf. Heger ku bav mir û zarokî nînin illa qîzek tenê, illa keçikek wî heye fe nîvê mal ji wê keçikê re ye. Bi îtîbar kesek waris yanî pê re nîne ke dereca wê ne yanî zarok e. Ne ne xwehê wê hene û ne birayê wê hene. Fe li vir nîvê malê bavê xwe dibe. Teyib ev na me fêm kir ev keç jî û berî wê dê û jin jî me fêm kir û me qîz jî me fêm kir. Teyib aniha nesîbê xwehê. Di vir de zulm gelek car re çêdibe. Nesîbê xwehê dibe Xwedê Teala di Quranê de gotiye, Ve in kana raculun yurithu kelaleten ew imraetun ve lehu exun ew uxtun felikulli wahidin minhuma es-sudus fe in kanu ekthera min zalike fehum şurakau fi's-thuluth. Îzen Xwedê Teala heqê xwehê jî kamilen dayê de. Taban li vir wextê em bêjin xweh ne bî mana wextê ku bavê wê mir. Na, li vir wextê ku birayê wê yan xweha wê mir. Wextê ku bav mir li vê dê sifeta wê keç e, qîz e. Yanî em di ilmil mewarîs de, di şerîetê de em lefzê dibêjin ser însan sifeta qerabeta wî na ji ji mirî re. Ne ji ê sax re, meselen ê mirî zewc e, efwen recul. Em behsa jinayî bikin em ê bê zewc e. Wextê ku behsa zaroka bê bibê em ê bê ebna we benat. Li vê derê Îslamê yanî heqê pîrekê kamîlen ji mîras dayê de. Sewaen dê bê, sewaen jin bê, sewaen keç bê, sewaen xuh bê û ev tişt hatiye feslandin di Qur'ana pîroz de. Taban halatê ê ku el-untha yanî jin halatê wê di mewarîsa de di îslamê de sih halet e. Sih halet ê mewarîs di mewarîsa de jin dibê waris. Gelek hene li ber vê mesela disekinin ino çima lizzekeri mislu hazzil unseyin û dikine şubhet ser misilmantiyê ino wella misilmantiyê zulm li jinê kiriye û çima bi yanî xortek bi di keçikaya çima li vir yanî destpêkê ez dibêjim weke Doktor Mihemed Amara rehma Xwedê lê bê ew muelifê Misrî mufekirê Misrî got ku felsefetul mîras di îslamê de. Ti eleqê wê jê nîne mesela el-zukûra ew el-unûse. Ti eleqê zukûra unûse bi felsefet el-mîras fil îslam nîne. Lê belê eleqetê wê heye derecet el-qeraba ew dereca ku ê waris dereceta wî ji ê mirî dibe çî wî ne. Fewxtê ku çiqa nêzîk bê Hisseta wî bêhtir e û çiqa dûr bê hisseta wî ne kêm dibe heta ku hisset jêr nîne. Weke mesela ewlad el am ew ewlad el xal ew îla axirî dûr dikevin yanî. Fe di di wî sih haletî de di wî sih haletê ku îslamê pîrek kiriye waris ji malê însan re di çar haletê tenê de yanî zeker du'fê unsa dibe di çar haletê tenê de. Taban ew her çar halet mezkûr in bes belkî wext ne yanî arî me nake em temamî bêjin. A heger înşallah ku wext hebe belkî em em xelekek dî em dîsa em behsa vê nuqteyê bikin. Ser vê mesela ku dibê hinek dikine şubhet ser misilmantiyê di çar haletê tenê de Lizzekerî mislu hazzil unseyn yanî xort ew zilam zeker yanî dublî du'fê keçikê dibe di di heft haleta de di heft haleta de weke weke zeker dibe di heft haleta de musawiye bi zeker re beqiyet el halat halat me got ji sih haletî çar û heft bûne 11 Cemî'l halatê dî enno li wir el-untha te'xuzu ekser min hissetir-recul ew zeker. Fe izen ti eleqê mesela zukûra û unûsa di meselê mîras de ew felsefetil mîras fil îslam nîne. Ez meyzênim hinek sualin hene weke Nayif Abdullah dibêje. Dibê sual, Keyfe kanet el-mer'e fil-cahiliye mehrûme minel-irth we tewabî'ihi we tusbih mulken li ibniz-zewc ba'de mewtihi we ruxme zalike kanet Xedîce zewcet-en-nebî sallallahu aleyhi we sellem tacîre kebîre we min exna exniyai Mekke we kanet mutezewwice qeblel-resûlî eydan. Temam, ev pirsa hanê belê di cihê xwe de ye û di tarîxê de ev tişt mezkûr e ino diya me Xedîce malê wê hebû û bilfi'l yanî tîcaret bi malê xwe dikir û beriya Pêxember aleyhî selatû weselam zewicî bû jî û piştre Pêxember kir aleyhî selatû weselam û ji Pêxember me'l ilm jê meztir bû 15 sala jî wextê ku Pêxember re zewicî aleyhî selatû weselam. Birayê min xwediyê pirsê ew wextê ku di dîrokê de ew di gotin tê gotin haleta am tê gotin haleta am a taxî a said em dibêjin di di dîrokê de yan di wî mujtemeyê wî çaxî de. Ema halatin îstîsnaat hebin ew halatna şaz hebin weke dibê lîkul qaîde îstîsna Ew li kul qaîde şewaz îlla qaîde îlla îstîsnaat jî hebin. Hebûn pîrekên hebûn malê we hebû ji ber ku yanî wek me gotî ew ne yanî dihiştin ku meselen ehlê wê ne ku herê men'a wê ji zewacê dikirin heta tenazulê ji malê xwe bikî. Fe belkî wextê ku çû zewicî zilamê wê ne Ew mal werisand, mal jê re hişt û keskî wî na nebe, fe eyzen ew pîrek bo xwediya wî malî, yanî ino heta wextê ku hebe jî qa illa di istisnaatin di qaîda am de illa hene yanî sewaen di dîrokê de bê wele di mujtema de bê yan di civatê de bê. Ana îro me got em di di qernê 21ê de ne û em gihane asr el ewleme û asr teknolojiye û asr teqedum. Ez dibêjim te heta niha wellahî hinek hê cahiliyeta berê bi ware heye. Wella heta aniha zilamin hene ez nas dikim men'a keçikê xwe kirine ji zewacê. Keçikê wa xityar bûne di malê de û keçikê wa neçûne ser nesîbê xwe ji ber ku bavê wa weke Xwedê gotiye wela ta'duluhunne. Xwedê Teala gotiye men'a wa ji zewacê nekin ji bo xatirê. Ev mefhûmekî cahilî ye. Heta aniha em di qernê 21ê de ne heta aniha bêhtirê xelkê weke aniha gelek ji mir dinivîsênin dibê wella ma fî heda yatî heqqil mer'a. Ev ne ne mişkila misilmantiyê ye ne mişkila dîn e. Mişkile mişkila mefahîma ye. Ew însan belkî heta ez hinka nas dikim dîndar in jî û elesas mutedeyyin in wellahî wellahî heqê xwe hê dixwin. Heqê xwe yê xwe dixwin. Wek min ji wer gotî yanî dibêjin dibê wê malê me ji xerîba re çê a bêhna me pîreka wî belkî bi deh bava nagihê de a û bi 20 bava nagihê de ewna ne xerîb e û hatiye ser malê bavê wê pîreka pîreka dî rûniştiye û ji malê wê dixwê û weke dibê di refahiyetê de ne ew zarwê xwe û eva dî keçika wî naye keça ê miriye qîza wî naye me'el esef Yanî mehrûm e ji hisseta bavê xwe. Û belkî di mujtemeyê me de heta aniha belkî hinek eyb dikin, şerm dikin, dibêjin ku em dawa heqê xwe em li birayê xwe bikin. Heqê te ye xwehka min ê, diya min ê, ev heqê te ye, Xwedê ji te re kiriye heq. Yûsîkumullahu. Xwedê Teala ferd kiriye. Ev heqê te heq e. Fe dawa heqê xwe bike, teban bi hikmet, bi zanebûn, bil husna. Wextê ku nebû talîkê te wê çi mesela qadiya herê ber destê qadî el qadî welî men la welîye leh wê çê fe îzen wê wê qadî hukum bikê bîme bi gorî me'el esef ez ê vê jî bêjim yanî ino di mesela mîras de qewanînê wed'î ê îro Qewanînê wed'î ê me yê li cem me tabiqên in, yanî pîrek û zilam kirine di nefsa mustewayê de, yanî zilam û pîrek ew zeker û untha wek hev dibin. Bêne me di şerîetê de gotiye zeker muqabilî du untha. Çi manî ev felsefe hanê? Teban wextê ku aniha ez min hisseta xwe xwe dayê de. Û pîreka min jî hisseta xwe ji malê bavê xwe bir. Îden li vir wek hev çêbû. Pîreka min jî ew hisset ji min re anî, hisseta xwe, û min jî hisseta xwe xwe dayê de. Fe edalet e. Û çi manê lizeker mislu hazil unseyin? Ji ber ku pîrek ne jê nayê xwestin infaqê bikê. Nefeqe hemit sikura zilam de ye. Fe ji pîrekê nayê xwestin. Fe ji ber wilo Xwedê Teala du behr dane zilam, behrek daye pîrekê. Ev e felsefe lizekerî mislu hazzil unseyin. Xwedê Teala dibê, Er-ricalu qewwamûne alen-nîsa, ew qîwame çi bi çi ye? Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd we bima enfeqû. Ew qîwame hanê muqabilê wê infaq e. Pîrek ji te nayê xwestin tu infaqê bikî. Illa ku tu ji razîbûna xwe. Heta dibê ku perê te hebin, malê te hebê, tu ne mecbûr î tu bidê. Wextê ku zilamê te feqîr bê çê dibê tu zekata malê xwe tu bidiyê de. Tu zekatê tu bidê zilamê xwe. Fe îzen te eleqê mesela zikûra û unûsa di vê meselê de nîne. Xwedê Teala hekîm e, şari El-şari em bi ê ku yanî muşerri yanî ê ku tişta dişerri'ênê Rebbil Alemîn e. Em çêkirine însan çêkiriye û Xwedê tenê zanê umûrê me çilo diyesir in û umûrê me çilo serrast dibin. Fe wellahî tiştek rastir nîne ji xeyrî yê ya Xwedê Teala, ji xeyrî riya Xwedê Teala û ya ku Xwedê Teala gotiye û ya ku Qur'ana pîroz de hatiye û ya ku pêxemberê Misilmantiyê sallallahu aleyh ve sellem gotiye. Fe îzen gelek halat têne cem me dibê seyda em dixwazin em gorî şerîetê em hel bikin. Saeta we xweş her yek wê bigihê heqê xwe. Heqê kesî winda nabê. Ema çêtir e tu herê mehkeme û gilih û muhamiye bigire û ser êşî û vêce bibê dilmanî ne bi xweşkatî. Wellahî ev erdê heye, ev eqarê heye, ev tirimbêle heye, ev malê heye, bavê me hiştiye, ka kerem ke herin cem yekî ku zanibê va umûra jev derxê, meselê mîras ilmekî başqe ye, ilmekî di şerîetê de ye, ilmekî serbixwe ye, ilmekî musteqil e. Fe ilmeke weke weke riyadiyat. Qewaidê mîras weke ana ayetê Qur'anê de gotin hemû qewaid in yanî weke riyadiyat in. Wahid zaid wahid yusawî tinên. Heme daye xuyakirin Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de. Yanî fe hulûl heme di Îslamê de hene çêtir e yanî tu xwe gunehkar bikê. Ez ê vê na dawî jî ez ê bêjim ew kesê ku yanî di heyata xwe de di jiyana xwe de malê xwe bela dike ser zarokê xwe dê hinka û hinka mehrûm dike yan di dê lawa qîza mehrûm dike yanî dê kurika nadê keçika Tu hur î di malê xwe de, tu karê teserûfê di malê xwe de bikê, tu dê cimîyata, tu tavêjê, tu dê xerîba, tu dê kî, tu hur î. Welakin zanibe sibe Xwedê Teala wê muhasebê bi te re bikî. Sibe tu li dinyayê tu hur î, malê te ye, tu welakin ku te qesda te ino te bidê hinka û tu nedê hinka û tu hinka mehrûm bikê, ji bo tu te'dê bikê, Û tu zererê bigihînê wana, zanibe ku Xwedê Teala roja qiyametê li te nabore. Û wê muhaseba te bike û heqê wa zarokê te, ew wa keçikê te, ê ku te wa qîzê te te ew mehrûm kirin, Xwedê Teala wê wê ji te bistênê. Roja qiyametê, roja ku pere û mal nîne, fe wê ji hesenatê te êne standin. Xwedê Teala wê te biezibênê bi agirê cehnemê. Hewê însanê ku yanî zulmê bike. Talîkê Pêxember aleyh selat we selam di hedîsekî de carkê zilamek hate cem Pêxember got ya Resûlallah sallallahu aleyh we sellem got ez te dikim şahid ev bexçê min filan bexçê min min da kurê xwe filan kes di pîrekî hebûn da kurê ya piçûk bêhtir hij diya wî dikir. Fe Pêxember aleyh selat we selam gotiye de got ma te weke te da vî lawî te da timam zarokê xwe yan heme te da vî tenê? Got na wele ev tenê ye. Yanî ev na behra wî ba xas e yanî. Pêxember çi got aleyh selat we selam? Got ez nabime şahid ser vî tiştî. Here ber yekî dî bibe şahid. Got eşhed aleyha xeyrî fe innî la eşhedu ala zûr. Pêxember a selem muşarekê nake û nabe şahid ser tiştekî ku zulm tê de hebe û te'darî tê de hebe û zûr tê de hebe. Fe bera heya me ji me hebe, axireta xwe nefiroşne bi dinya zarokê xwe, bi malê zarokê xwe. Sibe hûn ê bidin zarokê xwe, welakin ê muhasebe bibe hûn ê serê muhasebe bibin. Fe Xwedê Teala me bike ji wa kesê ku gotinê dihsênin û dine Pey başiya gotinê, Wa sallallahu ala Muhammed en-nebiyil ummî wa ala alîhi wa sahbîhi we sellem. Wesselamu aleykum wa rahmetullahi wa berekatuh.